Temaşevanên hêja ez ê tiştekî ji we re bêjim hem niha hem jî di pêşerojê de di bîra xwe de bihêlin tu caran ji bîr nekin. Min ji kîjan berpirsê partiya Kurdî li vê stûdyoyê, li vê derê, di vê bultenê de pirs kiriye, hûn mafekî çawa ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê dixwazin? Gotine federalîzm. Eger federalîzm nebe le merkezî, eger le merkezî nebe jî otonomî. Yanî daxwaza Kurdan, aliyên siyasî yên Kurdî her demê ev bûye. Mijareke girîng bûye jî di vê bultena xwe de min ji wan li gel wan gotûbêj kiriye. Pirsa sereke ew bûye. Hûn çi dixwazin ji bo Rojavayê Kurdistanê? Ji bo Kurdên li Sûriyê, ji bo Kurdistana Sûriyê hûn çi dixwazin? Gotine federalîzmê em dixwazin, le merkezî dixwazin, otonomî dixwazin. Lê niha binêrê çi bûye. Şerê bi destxistina neh kursiyên li parlemana Sûriyê dikin. Ji eslê 210 kursiyan. Yanî nabêjin bila Kurd xebata xwe yanî ya demokratîk di warê parlemanê de ez nabêjim bi dest xwe ve neyînin kursiyan. Mafê wan e divê kursiyan bi dest xwe ve bînin. Divê ji bo bi destxistina kursiyan li parlemanê kar bikin, xebatê bikin. Lê neh kursî gelekî kêm e. Divê bi kêmanî di navbera 30 heta 40 kursiyan de be. Li gorî rêjeya Kurdan li Sûriyê. Li Sûriyê Kurd çiqas in? Ji sedî di navbera 15 û bîstan de ye. Em hesab bikin heqê wan, mafê wan yê bi destxistina kursiyan yan jî mafê wan yê kursiyan li parlemana Sûriyê çiqas e? Di navbera 30 heta 40 de ye. Sibe binêrin li parlemana yanî li parêzgeha Hesekê û li bajarê Kobanê hilbijartinên parlemana Sûriyê birêve diçin. Li Kobanê 12 berbijêr hene. Ew rikberiyê li ser du kursiyan dikin. Li Hesekê 13 berbijêr ji bo sê kursiyan. Li Dêrikê du berbijêr ji bo du kursiyan û li Qamişlo heft berbijêr ji bo çar kursiyan rikberiyê dikin. Kota Kurdan li parêzgeha Hesekê çar kursî ne. Eger li Kobanê du kursî parlamenterên Kurd hebin, du kursî ji bo wan, li Cizîrê çar hebin, li Efrînê sê parlamenterê Kurd hebin, wê li parlemana Sûriyê ji nava 210 kursiyan wê neh parlamenterên Kurd bin. Yanî hejmara wan wê nehebe. Yek zêde yek kêm ew qas e. Hebûna Kurdan li parlemana Sûrî.